Ne yek bû ne du bû. Pir tirsiya ji kûçika. Nizam tê me tenê. Nizam wele. Nek ji wan nayem derdikevin tev dê mehlem me dihesînin. Nîşa me got roj baş roj baş roj baş. Roj çiye kaş. Go. Em ê îro herin navenda bajêr ya Kolomboyê ciyê ji bo danûstandinê ji bo tiştên pêwîst li wir ciyê kê ye wekî qadekê li wir her tiştê ye. Me got em îro serîkî li wir bixwin. Xwe em çûbû navenda vira lê ji vira hinekî din mezintir e. Niha em ê herin bibînin. Pir jê meztir e. Pir. Omer Camiya Sor. Balê. Balê balê. Niha bi me herduya kî dihesîn ez vê. Li en wek serxweşa da jî. Bi me herduya niha 150 rûpî stendin. Ez debara me ji birê me dest. Jî wekî sûka kîsa ye meriv dibê qey. Kîs û ben û kaxiz. Şûşê laylon, bîdon mîdon tenê kirin. Vê dere sankî Ciyê Mislimana ye bira. Îro în e. Ez xutbe derketim. Vay. Mescîda Sor yanî Mizgefta Sor a ku ji aliyê UNESCO'yê ve di lîsteya mîrata çandî de cih digire, li Srî Lankayê wek sembola Îslamê tê dîtin. Ev li herêma Pettahê ye ku Pettah jî girêdayî bajarê Kolomboyê ye Srî Lankayê ye. Mizgefta ku ji ber mîmarî û rengê xwe wekî Mescîda Sor tê naskirin, di sala 1980 de Ji aliyê bazirganên misliman ên gerok ên ku ji başûrê Hîndistanê hatine Srî Lankayê hatiye avakirin. Ji bo 1500 kes te dê bihewîne pêşiyê hatiye çêkirin lê bi demê re ji ber ku nifûs û hejmara bazirgan û turistên misliman ên ku dihatin vê derê mizgeft zêde kirine. Kes pir li min tê. A vazelîn. Hela wer wer. Li Mêrdîn hingî. Hewa wê sert e me vazelîn tê da li vir e bê qidem bê tiştik laşê meriv ji xwe ave. How much? Pareyên hezir ji bo çenta nabe. Ji xwe atlêt nas nîne. Me her du ji berçavkê xwe wenda kirin. A min jî te wenda. A min jî min wenda. Ew ê jî min wenda kir a xwe jî. Ya mezin e. Ha? Mezin e sankî. Mezin a çi anca? Mezin wala. Pir mezin. Anca wî? Herem ben. Vê kuça jî her tim tiştên teknolojîk hene. Her cadekek tiştek wê heye taybetî yanî. Cadekî ka zêra bû me dît yeka ev jî ya tiştên teknolojî ye, yeka cil û bergan bû û ê xwarinê jî na navenda çarçiyê ye. Her kuçekê dikevî tiştek tê hember te. Kuçeka zêra em bêjin, yeka cil û berga ye, yeka xwarinê ye û tiştên elektronîk jî kuçan cuda ye. Ê çi dixwazî li vê derê heye. Bipirsî. Yes. Hello. You want coconut? Yeah. How much? This 116, 150. 150 sir, 160. This one is good. Ah, maybe. This one is not good. This one now big, small, This one. Yeah. This one. small. Yeah, small. This one. Kera bile ne? Oh. Oh. Yeah. Gold. Yeah, yeah, yeah. You take two. Okay. Oh, Me bir tank. tabii ben nereye bileyim. Ne tirş e ne şêrîn e. War bira. Tamam. Germ e, cemilî bê pir xweş be. 150. 100 yeah? No, same price, 150. 150. Okay. 150. Kem nak pardon. Keyf keyf atayı. Ver. Kankimiş. Manuel. Var bir çanta yani. Talîm biradê xwe bi cî anî. Erê. Baba xwe. Vê dirê jî cihê saeta û berçavka ye. Çav kuça wan e. Alo. Ez nema dibêjim karî zêde neeciband. Em di kuçeyê de mam hatin, me vêna dît bala me kişand. Parestgeha Hîndûya ye. Hema çî heman dinivîse li ser navê wê ye û jî. What is Çi his ye name? What is his name? Çi ye? Wek petêx e. Nizanim ki. Tamam çawa ye? Çawa ye tamam. Cuda ye ya. Her rojê tam cuda em tam. Ne navê çi xalo me nabêje. Xalo tu bi qey sond xwariye napeyve. Ama ikram dike dibê şwe şwe. Thank you sir. Mizgefta sor e dema xwe me hatibûn em daliyê wê din hatin. Me got qey wir girtiye lê destpêkayê vir e ji vir dikevine deriyê wê pêşiye ve. Na me lê bang da me lê esir e. Her kes diçe ji xwe li mêj dike. Vir ji xwe me gotibû herê kuçek tiştek tê dê vir jî kuça ta û piştik û piştika ye. Tameyan cuda nayê lê cuda ne. Ez wek tu yê tu. Got qey zeytûn wan bêj xwe bistîn ji ber taştê zeytûn tune. Ne zeytûn. Setê mîran. Ên mîran werin vê derê. Navê me got setê werî. Navê wan mîran. Muhammad min westiya. Me dixwem der nan naxwin naxwin lê merev mecbûr dimîne. Canan merev zêde birçî dibe ji xwe serê dibe ser nûdan. û netê me her du jî bi 320 rupî bû. Na me hesabê xwe bikin. Hela me çi stendiye. Tikîrî Mariye. Ne 330. û bêna jî çorba hat. Wana bûn 350. Erê lê 300. 310 340. Ez jî tereyağı ye. Ve 380. Ve 300 1020. Û ve çaya jî 900 û tiştekî bû. 900 û 900 tiştekî tiştek bû ya. 2000. 1000. Memlekete çay ye. Herî ba çay bû. Herî ba çay. Tiştek fehm nekir. Dedik ki me rast kirî. Çaya Seylan ya orijinal e. Me gara xwe kir me nixwar nexwe ji xwe. Hêdî hêdî ber mal veherin. Çiya bayê mezin e. Cê zengîn aye. Vê dirê ji ber ciyê dewlemenda ye peyarêkê wan jî hene. Gelek cî dema ciyên mirov pir jî hebûn wî ciyê ku em lê diman lê peyarêkê wan qet me nedîtin. Li vir ji ber ciyê dewlemenda ye peyarêkê wan jî hene li her du aliya jî. Ez ê nîşanî we bidim. Ama tene cê zengîn a. Em dikin pîkmiyê nayê me rana jî. Divê lê ew nê bi taksiyê herin. Em jî birêv çin rawestgeha otoboza. Gera me yê îro jî xelas bû, bi dawî bû, em hatin malê niha. Beriya ez vîdeoya xwe xelas bikin me dixwazim behsa vê derê bikim ça ji bo çend roja girtiye, ça wî girtiye. Dema em hatin nû balafirgehê me got em nêzî balafirgehê ciyekî bigirin pêşiyê me ji bo du roja me li wir girt. Ji xwe berî wext me vêna girtibû ji bo hefteyekî em li vir bibînin ji bo hîn bêtir nêzî navendê bû me vêna girt. Em hefteyekê tam em li vir man û ji bo hefteyekê me 72 dolar me dan. Yanî ciyekî gelekî baş e û li gor wê jî mal jî xweş e û yanî her tiştê wê heye wek bêjin înternetê Wi-Fiya wan heye, ji bo xwarinê cî heye û her tiştê wan heye temam e, mal e ji xwe. Xwedî xanê li jor dijîn, em jî em li vî qatê jêr dijîn. Ji bo çar kesa cî heye li vê derê. Û ev vîdeoya me jî bi dawî bû. Ji kerema xwe bibin abone yên ku hûn nebûn abone û şîroveyê xwe jî binivîsin. Xwe diyar bikin. Niha bimîn xêr û xweşiyê de. Es ist okay. Es ist okay.